Komala pêşmergên derînên Kurdistanê ragihand. Traşîna serûbiriyên pêşmergekî sifkayetî kirine bi pêşmergeyê ku remza xebata neteweyî ye. Cemîl Hewramî û serokê Komala pêşmergên derînên Kurdistanê di daxuyaniyekê de ragihand. Ew karê beramber wî pêşmergeyê hatiye kirin neyasayî ew divêtin tawaneka mezin bihête qelemdan. Hêmin bi neslaweyî çendîn salan xebata pêşmergeyatî heye û li ser hizr û bîrên cida û daxwazkirina mafên xwe ji lay Hêzeka Asayîşa Partî ve pêştî revandina wî û korekê wî sifkayetî pê hatiye kirin û hate eşkencedan û serûbiriyên wî tiraşîne û ji hewlêrê derê xistiye. Li dûrvê çendê jî Cemîl Hewramî serokê Komala pêşmergên derînên Kurdistanê bê tundî wî karî îdane diket û bê sifkayetî kirinê bê navê pêşmergeyê lê qelem didet ku remza xebata neteweyî ye. Serokê Komala pêşmergên derînên Kurdistanê dibêjît em wekû Komala pêşmergên derîn û wekû pêşmerge jî bê tundî îdana wê sifkayetiyê û helwestê nedurist û nemirovane dikin. Ragihand jî ev karekê neyasayî ye û divêtin bê tawana mezin bihêta li qelemdan ku beramber pêşmergeyê hatiye kirin remza dîmokrasiyê û parêzerên ax û aştî û êmnahiya Kurdistanê ne. Gotjî erkê sermilên me hemiyane berevaniyê ji wî pêşmergeyê bikin û karekê wesa bikin li dîf yasayê serederî digel encamderên wî karî bihête kirin.